Êdî kêm zêde her kes hay ji hebûna Kurdên Şêxbizinî û Kurmanc yên li Anatoliyaya Navîn hene. Lê belê zêde kes ji hebûna Kurdên Kurmanc û Zaza yên li herêma Behra Reş tune ye. Ev der Şîrana navçeya bajarê Gumuşxaneyê ye. Li vê navçeya piçûk 12 gundên Kurdên Kurmanc yên Elewî hene ku dîroka hatina wan digihîje beriya 250 300 sal ewilî. Berê me dikeve gundê Sînanliya Kurmancên Elewî yên eşîra Pilwenkê. Ev gund 15 kîlometre dûrî navenda Şîranê ye û niştecihên vir bastê xwe ji perteka navçeya Dêrsimê ne. Li gund zêde xort û ciwan nemane. Hemû ji bo debara xwe bikin diçin li bajarên mezin wek Stenbolê dixebitin. Li gund bes kal û pîr mane. Arîfe navê min, li Qêzernê hatime vira, bûme biketime Sînaniyê. Vira Sînanî ye. Tamam. Tabî han cemê me heye ev li dikinê, cema xwe jî dikinê, yemegê xwe ji vir de didinê, hemik jî li vira cenazeyê me ji vir de tere, her hemik jî li vira tere. Mezinê me berê nî war digotin yanî Biz de bunları dinliyorduk. Tunceli'ye hatine, işte buraya yerleşmiş bune. Riya me riya Aleviye yani. Onun için bak işte gundê me cami tunu. İşte ava cemê vê çêkirin, ava da ihtiyacê xwe dibînin. Yanî em aşiretê xwe dajonê, em riya xwe qeyb nakinê, em zimanê xwe anda nakinê. Beriya pênc şeş sal ewil li vê gundê ji bo ayîn û îbadetê cemevî ji aliyê Zeynep Köse ve tê çêkirin. Xatiya Zeynep beriya 20 sal ewil kurê xwe yê li leşker Burhan Köse di şerê dewlet û PKK'ê de winda dike û li ser navê kurê xwe li gund cemevî dide çêkirin. Ya ez ji Sînaliyê me. Pîza vî gunda me. An bavê min li vira ye. Xêra yawriyê xwe çêkir. Sedeqa serê yawriyê xwe çêkir. Balkêşiya vê gundê ev e ku her çiqas ji bo îbadetê perestgeha cemevî hebe jî dedeyê wan tune ye ku pêşkêşî li ayîn û taetê wan bike. Nişteciyên gund dibêjin, Em jî wek her hemwelatî baş didin dewletê. Ji loma jî çawa dewlet mela û îmam tayîn dikin û mizgeft û camiyan dike perestgehên fermî. Divê dewlet statuyeke fermî bide cemeviyan û dede jî bên tayînkirin. Cemevi şeş sal in falan yapıldı yani. Şeş sal in. Cemevinde işte noksanê me hene. Mutfağa me tune. Ne bileyim işte bazen üstü ibadethane em ê bikinî üstü. Resmiyet tune. Resmiyet olmadığı için dede vermiyorlar yani daha şeye girmediği için. Xatiya Zeycan bi temenê xwe yê 65 salî ji me re kilameke ku ew li ser gundê xwe Sînanliyê ji ber xwe çêkiriye û tê de behsa xerîbî û xurbeta Kurdên Elewiyan dike, bi zareke dilşewat ji me re distrê. Lole qurban di kure hatî ya tu kure hatî Xêrat îslamet hatî ya te rind kiriye hatî Xwe nas kirin daye em te bay nizaninî Min got li gundinê qurban zav zê çend cîştine çûne. Kesî me li vir a tono giştî kal e pîr in. Me re qurban me re me jî cî meylê kuna xaniyan de. Got derdê me pir e kes tono derdê me re jî divê kurman bî. Li diyarê me xêr divî nasîb. Min got Sînan baba ser vî gunda rast dikinî ye. Sînan baba kiriye bi qoltiqa xwe zevzê çê me qorî dike. Li Şêran û Kelkîta navçeyên Gumuşxaneya bajarê Behra Reş bi giştî 24 gundên Kurdên Kurmanc û Zaza yên Elewî hene ku piraniya wan ji bajarên Bakurê Kurdistanê ji Dêrsim, Sêwas û Erzînganê beriya 250 300 sal ewil hatine û li vir bûne niştecî. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Şêran, Gumuşxane.